Li Sûriyeyê şerdina vera berên leşkerî û hêzên rejîmê de didûme û alîgirên rejîmê di êrişên xwe de li ser taxên sivîlan berdewamin. Li ser vê mijarê nûçegehanê Orient News ji bakurê Hemayê diyar kir, gohêzên rejîmê û milîşiyên wê hewldan cehaniya sinseher ve ber bi bajarê Helfaya pêş bikevin. Li ewrastî bersiva berên leşkerî hatin û di encama şerê di navbera her du aliyan de berên leşkerî aniya navbûrî careke din kontrol kirin, her wisa çekdarekî milîşiyên rejîmê kuştin û di tankên hêzên rejîmê jî desteser kirin. Di heman demê de jêderên meydanî ji bajarê Helebê da nizanîn goberên leşkerî bersiva hêzên rejîmê li taxa Cemîyetê Zehradan. Û piştî pevçûnên dijwar di navbera her du aliyan de berên leşkerî pênc leşkerên rejîmê li derdora Mizgefta Resûl el-Azm kuştin. Her wisa berên leşkerî ba avêştoka giran û mûşekan bargehên rejîmê li ketîbet el-Midfeiyê li Rojavayê Helebê armanc kirin. Lê firokeyên Rûsî ji aliyê xwe ve û wekî alîkariyekê bo rejîmê bi mûşekên goşî her du bajarên Enedan û Daret Izê topbaran kirin û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar bûn. Her li barê êrişên Rûsî nûçegehanê Orient News ji bajarê Idlibê diyar kir, gofirokeyan gundê Es-Sikkeriyê li nêzî bajarê Cisr-i-Sûgur armanc kirin û li wir jî pênc sivîlan jiyana xwe ji dest dan û bêdehan jî birîndar bûn. Her wisa firokeyên rejîmê bajarê Me'arret en-Nu'man topbaran kirin û bi sedema wê topbaranê sivîlekî jiyana xwe ji dest da.